Elhamdulillah Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Qed eflehe men zekkaha ve qed xabe men desaha. Kar kir û îflah kir ew însanê nefsa xwe xwedî kir bi exlaqê hesen û exlaqê baş, exlaqê ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem pê hatî, ve qed xabe men desaha, însanê ku nefsa xwe şopand di riyê şehwetê û riyê heram de û riyê xirabî de, ew însan nefsa xwe bira tehlîkê. Gelî birayê xwedan qedrê mezin. Nefsa însan yan bê nefseke rast xwedî xwe re yan na ev nefsa hegu însan ser nesekinê wê berê xwedî xwe bidê newalên tehlîkê û newalê musîbeta û newalê ku weke ulema dibin la yuhmedu uqbaha mirov lê êmin nabê. Îca ulemayê Îslamê weke Yehya bin Muad Xwedê Teala jê razî bê dibê dijminê însan sê ne. E'da'ul însanî thalatha. Sê dijmin û neyarê însan in. Dunyahu we şeytanuhu we nefsuhu. Dinya wî û nefsa wî û şeytanê wî ne. Fe dermanê dunya Yehya bin Muaz bêjê dewa'ud dunya ez-zuhd. Merov dinyayê nexê dilê xwe de û dinyayê nexê hindirê qelbê xwe de û pir mital û mitala dinyayê nekê. Em li dinya tim û daîm destê mirov de bê. Wek mal. Bila dinya kolek bê, ne mirov kolekê dinyayê bê. Dermanê dinyayê zuhd e û mirov dinyayê bavêjê. Îllah Tiştê ku ji bo Xwedê bê. Dijminê dua şeytan e û dermanê şeytan Yehya bin Muaz bêjê muxalefetuhu. Mirov tim û daîm terzî wî nake eksî wî nake bike. Tim û daîm însan terzî şeytan bimeşê. Muxalefeta şeytan. Ya siya dijminê nefsa însan gelî bira nefsa însan e. Dermanê wê nake terku şehewat. Tiştê ku qelb dixwaze mirov muxalifî wî bike. Nexwazim ku qelbê însan ne saxlem bê. Yanî heta qisetek heye ji alimek ji ulemayê xirîstana ew mesî nesara meşhûr bû li Misirê bi ilmê mukaşefê. Yanî tiştên digotin ew tişt çêdibûn. Yanî weke xeybiyat e. Alimekî ji alimê musulmana mesela me ser nefsê ya em ê çendî mîthala ser bênin. Alimekî musulmana got ez neçim vî însanê filan nekujim wê berê musulmana bidê vî dînê ha nexasim musulmana got îmana wa ne asê bê. Bijêkî fila û kerametî wî hene me nedîtine. Evî alimê musulman bêjê kêr kiriye bir xwe de û şo got wî Filihî wî papazî wî rahibî bikujê. Guhdar bike. Tê Misrê devê deriyê ê keşa da ê paspas da ê keşa nizanê gora. Çi dibêjî ê keşa? Irmi sikkîn wadxul ya alim el muslimîn. Subhanallah. Bêjiyê kêrê bavêje û derbas be ya alimê musulmana. Evê alim me ecêb mayî. Ev çawa zanê ku ez hatima, ez alimim û kêr min ê çawa zanê. Hat ku wî ê fila wî kumîl serî wî ya, kirasê spî lê ya, ser cilka mêj li mêja xwe moxribî dike. Subhanallah. Ku hel leke fil îslamî şey ku me tu musulman î? Got erê walla ez musulman im. Got mellezî deake îlel îslam çi ew tiştê te got berê de tayî îslamê? Te çawa te îmam Xwedê Teala anî û terka dînê thalûth kir, dînê batil kir û ta di dînê henîfî, dînê rast û saxlem? Got çi? Gotinek kurd got. Got Aradtul îslame ala qelbî fe eba fe xaleftuh. Bê min îslam danî qarşê nefsa xwe û qelbê xwe ego qebûl nekir ku min muxalifî nefsa xwe kir. Subhanallah. İnnen nefse le emmaretun bissu. İyadu billah. Gelek nefs emrî xwediyê xwe dike bi xirabiyê. Got min îslam anî ser qelbê xwe min got îslamê qebûl dike got nefsa min got na. Got min muxalifî nefsa xwe kir. Elhamdulillah min qezenc kir, min kar kir. İbrahim el-Xewas radiyallahu anhu dibêje. Ti carî min çavê xwe neberdaye malê dinyayê û şehwetê dinyayê û metaê dinyayê. Îbrahîmê Xewas bê rokê berçiya bêjê ji Xwedê Teala hêvî kiriya di navbeyna xwe û nefsa xwe de got xweziya min hinek penêr û hinek nan hebane min xwe bixwarane. Hinek penêr û hinek nan ji nefsa xwe re dibêjê. Subhanallah. Tê gundekî ew gund jî nabê eşqiya, îsaba, qati' terîqa êrîşî wî gundî ha kirine malê wan, pezê wan, heywanê wan timamî la birine, giş birine. Û berê jî ev însanê qati' terîq însanê eşqiya ku saldirî gunda dikirin kirasê wan îyarê pez li wan bûn. Û Îbrahîmê Xewas jî ehlê terîqê ye, tesewufê ye, ew jî îyarê pez lê ye. Kete wî gundî de Ehlê gund wextê dîtin îyar lê ye ew girtin û ev jî yekî ji wan eşqiya ye, yekî ji wan însanê qata terîq e. Û girtin. Girtin em nizanê çima girtina. Dawa çi lê dike nizanê. Got hema lê dan 70 qamçî li pişta wî dan. Hed kirin cezayê însanê got saldirî malê alemê bike. Heta yekî xwedênas gote gundiya ku ji bo Xwedê ez bextê Xwedê dev jê berdin ev Îbrahîmê Xewas a weliyê Xwedê Teala ya alimekî bi qedr û qîmet e însanekî jîr û zane ya rabû milet li ser pişta wî rabûn û vî însanê han got seydayê min tê min efû kê bextê Xwedê tu nas nekirê piştî çi? Piştî heftî qemçî li pişta wî de. Subhanallah. Anî mala xwe. Got Seydayê me zê gepek nan ji te re bînim. Em bêhna xwe fera ke. Çû sefrîk anî û ser wê sefrî yazmek pêde kir, dismalek pêde kiriye. Got Seydayê min kerem ke bixwe. Seydayê Îbrahîmê Xewaz jî rakir gelê Musulmana ew desmal ew yazma li ser wê mersefê. Gelo çi di bin de dît? Hinek penîr û hinek nan dît. Hate bîra we. Got xwezî min hinek penîr û nan xwestibane. Rabû girî. Got ya nefsa min bux. Got bux penîr û nan bux te hefta heftê qamçî te nexwar te bela xwe ji xwe nevekir. Kurmancî gotineke me heye. Bijî filan keso ser nefsê kete hepsê. Însanê hevsar ji nefsa xwe re berdê wê nefsê berî bidê helakê. Nexasim ku nefs bi xwediyê xwe re xayin bê û hevalê şeytan bê, iyazû billah. Tu 70 carî lenet şeytan bêne şeytan bela xwe ji te navekê. Tu sed carî tu bijî eûzû billah min şeytanir recîm şeytan bela xwe ji te navekê wextê ku nefsa te pêr heval û dost bê. Em ê guhdar bikin qisetekê de xweşik elo birxin. Mîna nefsa însan gelî bira mîna nefsa mîna nefsa însan û şeytan çi ye? Însanekî çû sûkê herê hinek 200 kîlo goşt bikirê, hinek goşt bikirê. Devê rê de şeytan hatî de, kûçik hatî de. Em ê kûçik Teşbîha şeytan bikin, bela xwe ji însana veke. Ev vî kûçikî kir ew ew kir ew ew, vî însanî raşt sê çar kevira ser çavî wî da, kûçik bela xwe jê vekir. Wextê însan ew mirov çû sûkê û goşt kirî, dîsa ew kûçik ket pêşiya wî da û kir ewt ewt, e'ezzekumullah, kir ewt ewt, e'ezzekumullah, kir ewt ewt. Vî kevir avêt neavêt nema kûçik lê vegera. Nema kûçik bela xwe jê vekir. Ji ber çi bela xwe ewil jê vekir? Çima cara duwan bela xwe jê nevekir? Cara duwa gelê musulmana goşt pê re bû şeytan bê kûçik bêhna goşt kir bela xwe jê nevekir. Şeytan jî wextê bêhna hîla û xiyanetê di nefsa însan de bînê û bêhna şehwetê bike şeytan bela xwe ji xwe însanî naveke. Vêce însan gereke destê nefsa xwe nespêre şeytan. Qelbê xwe nespêre şeytan. Şeytan û nefs gobûna heval îşê însan xirab bû. Vêce ulema dibêjin wextê sehabî ji cîhadê dihatin û em ji cîhada biçûk hatin ana sira cîhada mezin e. Wa kana al-qasdu min qawlihim huwa mukhalafatu an-nefsi ew cihadu an-nefs. Cîhada nefsê. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel nefsa me nefseke mutmeîn be, nefseke rast bê bi Xwedê re, nefseke rast bê bi însan û bi Xwediyê xwe re. Em dua dikin Xwedê Teala Ezze we Cel me bixe ji wan însanan ku ev ayetê hat. Derheqê wa de tê gotin, Qed eflehe men zekkaha. Ya Rabbî, me bike ji war însana ku nefsa xwe terbiye dikin û rast dikin û tehzîb dikin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Hûn bên di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum.